Şîroka Mêrika Tirek. Mirovek diçe gundekî û ji yekî gundî dipirse, gelo di vî gundê de kî mêvanan xwedî dike? Gundî malekî nîşana wî dide û dibêje: Ha mala hanê mêvanan xwedî dike. Mêrik hespê xwe diajû ber derê malkê ve dibêje: Selamun aleyküm, ma hûn mêvanan qebûl dikin? Xwediyê malê dibêje: Wa aleyküm selam, ser çawa û ser sera kerem bike, mêvan mêvanê Xwedê ne. Xwediyê malê hespê mêrikê dikişîne tewlê û mêvanê dibe odeya mêvanan. Mêvan bala xwe dide du xortên egît ketin odê, destê xwediyê malê ramîsan û çûn li jêrê odeyê li ser çongan rûniştin. Xwediyê malê dibêje: Kurê min hûn bi xêr hatin. Xort dibêjin: Xêrdar bi bavo. Mêvan wê çaxê fehm dike ku ev her du xort kurên mêrik in. Xwediyê malê ji kurên xwe dipirse: Kurê min, wek keçik xwest? Kurên wî: Erê bavo. Wek qelen jî da? Erê bavo. We çend zêran da? Me 100 zêran da bavo. Dema kurên mêrikê dibêjin me 100 zêran da, mêvan dikene û pêra tirekê dike. Ji ber ku li wî herêma ku mêvan jê bû, qelen 2 zêr bûye û ji ber wî jî 100 zêr bi mêvanî gelekî ecêb tê û dikene û pêja tirek dike. Xwediyê malê jî mêvanê pirs dike: Keko tu çi bi Kenyayê û te çima tir kir? Mêvan jî dibêje: Ma 100 zêr dibe û mirov çawa 100 zêrê dide qelenê? Di ev her du kurên min dîtine? Erê, heft kurên min ên wekî wane hene û qelenê diya wan jî 100 zêr bû. Ew jinên ku qelenê wan 100 zêr be, egîdên wiha dihewildînin. Lê ew jinên tirekên ku qelenê wan 1-2 zêr be jî tirekên wekî 10 diwelîdînin.